Ji tiştê ciwan re bêjin ciwan e yanî hem tablo ciwan in hem jî şêwekara me ciwan e. Rojîn Hesên şêw pêşangeha wê îro dest pê kir sibê jî berdewam dike. Bi xwe li stûdyo mîvana min e. Rojîn tu bi xêr hatî. Kincê te gelekî xweşik in. Tu jî ciwan î. Ev te bi xwe ji xwe re tensîq kiriye yan jî? Erê min dixwest roja pêşangehê bi taybetî yanî ez cilekî kurdî li xwe kim yanî wek tiştekî folklor kurdî ji xwe re bisemimînim ez bi xwe. Te bi xwe ji xwe re tesmîm kiriye. Te di rojê adî de rojê normal de yek van xwe nakê ne? Na ekîd na. Di murasebet. Nikarim na piçekî lo giran in yanî ino tu her û bê û. Wellahî rast e. Baş e mesela min li tabloyên te nihêrî. Gelek profesyonel ciwan te ev tablo çêkirine. Şêwekareke profesyonelî lê tiştî ji bo min wisa cihê meraqê bû. Sebeb çi ye çima te heta niha tu pêşangeh venekirine? Ev teqrîba dor heşt sal e me çêdikirin, min tablo çêdikirin ji bo alîkariya miletê xwe bikim ê Rojavayê bi taybetî yanî. Bes gelekî ew jî kêfxweş dibûm yanî ez mirtah bûm yanî. Gelek xelkê ji min dipirsî ka çima tu meredê venakê, gelek dawat ji min dihatin ji hemû dewleta Elmanya, Misir, Îraq, Sûriya. Ino ez bişarikînim. Ino çima meselen estazên gelekî mezin difend şixulê min didîtin îşê min digot çima heta ana meselen te mehredik xas xwe ver nekiriye ya wilo. Ev tişt ino zerfek xas bû min dixwest ez wilo tiştekî Te çawa alîkarî xelkê dikir? Yek dihat meselen mala me ya ser Facebookê ew tablo didît ser messenger ji min diaxifî. Kanî tu difiroş meselen walla ne inûz difiroşim bes heger meselen qîmetek besît bi heta lew çilo bi yanî min dida yanî min li inû ne ez ser ez naseerînim ez lewhatê xwe ebeden لانه li cem min na nayên seerandin yanî. Xelk dikire Rojîn? Yanî xelkek heye peran bide tabloyan bikire? Ana kêm in, ana bi nisbî vê theqafeta hanê a şerqî piçekî kêm e. Ez dihesim a gelek kêm e. Lê hene, ne ino tune a gelek. Baş e, lê te bi tenê vekir. Erê min bi tenê vekir. Te çima bi tenê vekir? Ew wek ino piştî vê sebra han min dixwest îca tiştekî wilo ji xwe re çêkim. Ê erê yani ez dihesim ne ino yani xurûr ya tiştek ez hesim ino meredek mutekamil bû yani. نوعا ما طبعا ne رأيا متني jî رأيا أساتذة الفن يعني أري ف ne بحاجتي انه gelekî مشاركاتكم خلاص. Tu behsa çi dikî di van tabloyan de? Tabloyê min giş behsa ez ser welatê min daniye, ser êşê wan, ser birçîbûna wan, daxwaziyê wan çi ne. Xewnên wa, xeyalên wa, erê min ser şehîda, ser evîndara gelekî tiştekî yanî gelek tişt min xistine tabloyê xwe de. Çend tabloyan te beşdarî yan jî te ev pêşangeh vekir? Çend tabloyan? Ev pêşangeh 45 tablo min erd kirine. Ne kêm in. Baş in. Baş in yanî. Ahîn jî hebûn bes ji min digot cî tine yanî ino pira tişt. Baş e. Tu van tabloyan li ku derê çiyê dikî? Cihê te atolyeke te taybet, cihekî taybet heye? Taybet na wala cihekî taybet tine ye. Taban gelekî min zehmetî jî dît di malê de hinek tabloyên min mezin hebûn. Û mal taban biçûk e. Fa zehmet bû erê gelekî. Car erê taban min dihesam fikram carê dicezi'e ez piçekî li vir çêkim wilo. Bes elhamdulillah baş bû yanî gelekî baş bû. Ne mal nabêjin ev van tabloyan cihê girtine bibe derve bibe cihê din muşkile ji te re dernakeve di mal de. Na na elhamdulillah yanî na tebî. Baş e min bihîst tu endezyarê jî muhendiseyê jî te çi xwendiye? Muhendîsa hasibat im. Aha. Aha. Û hem muhendiseyî hem jî şêwekarî tu bêhtir weke ku ez pê dihesim tu bêhtir bi alî şêwekarî ve diçî. Ekîd, ekîd. Ala esas berî du sala me teçhîza rîsalê doktora di hendesê dikir. Erê fa bes me dî bêhtir ez nêzîka resmim, fenim, karê huneriyê. Cem min tiştekî pîroz e yanî. Ez nikarim bêyî wê yanî. Baş e meselen tu keçeke zîrekî, şêwekareke zîrekî difikirî peymangehekê, mehedekê vekî kesên din fêrî vî karî bikî? Tiştek me heye, ê me fikrak me heye ser karê huneriyê. Ez dihesim yanî belkî nizam ana neqid gelekî jî ji bên ser va ştixaliyê me lê fen ez dihesim ne telîm e fen mewhîbake bi insan re çêdibe. Û taban di karê huneriyê de jî mewhîbe îbda mewhîbe muhimtir e ji telîmê yanî. Ez hizim ew şexsê ez wî bînim ez bêwer ez te bielimînim ya xelk dixwazin meselen ka wele zarê me jî wek xwe derx. Ev ji texalî gelekî xelat e. Aha. Gereke di ruhê yekî de. Di ruhê wî de ye. Xaseten karê huneriyê. Di ruhê însan de, di ruhê wî çêdibe. Ne teknîk e. Ne teknîk e. Teknîk muhim e. Heye. Lê ibda mewhîbe muhimtir e bi gelekî. Baş e, mewhîba te di şêwekariyê de kengî derket? Ji biçûkanî de. Ez Keng çend salî? Ji biçûkanî de hîn ez zarok bim. Carê defterê min ê resim an sêwana an saetê min ê îbtîdaî ji îbtîdaî de ji min distendin digotin evaya min nadin te meselen. Xelas bira evaya ji me re bi em ê hîfazê pê bikin. Di meredê medreseyê de di. Yanî te tu ji cem xwe fêr bûye? Erê taban. Aha, yanî ev tabloyên ku te na çêkirine te li akademiyekê, li peymangehekê nexwendiye? Na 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 ebeden, ebeden. Mewhîba te xurt e. Erê, ez tabloyan dibînim. Dikarin careke din wan tabloyan derxînin bibînin. Bi rastî tabloyên gelekî profesyonel te çêkirine. Kesên ku hatine pêşangehê, nerînên wan çi bûn li ser van tabloyên te? Giş îcabî bûn, giş tiştekî gelekî xweş bûn, giş xasen ev kes kesê hatin bi taybetî giş ê finûn teşkîlî bûn. Tilab hatin, doktor hatin, istaz hatin, xelkê rojhilat bûn heta doktor ji wan dera jî hatin. Giş talê wa gelekî xweş bûn. Bi rastî ew jî gelekî yanî wek du'mkê teşcî'kê dan min yanî. Ev min çima me'red vekir ez bi hacet bûm ji ber ino gelekî ez dihesiyam ino alim nêzîka tabloyê min in. Taban êm tiştekî min ez bes ser sefha xwe nî şexsî derdixim a ser Facebook. Me didî gelekî alim hicvî karê me dikin yanî û ştexaliyê wa gelekî xweş in fa tiştê muhim ji min re ino ez nêzîkî dilê wa bim ez nêzîkî xewnê wa bim xeyalê gelekî kêfa min jê duhmek mezin ji min re. Planên te çi ne? Projeyên te çi ne dema pêş te? Tê çi bikî? Her her berdewam bikî? Erê taban ez ê berdewam bikim. Taban heya heya ew tiştekî tu xwîna min dî ez nikarim dev jê berdimê yanî. Rojin jê carê 10 saet ez karim biresimînim û ziyadtir yanî a. Gelekî spas a kerem ke. Na tabî Rabbî bes ew tiştekî dijî min teşcîh kir ino gelekî talebe dihatin ji hemû dewletê alemê و gelekî teşcîha a esasî ino min didî tabloyê min ser gelek pertûkan ew gelek ew tişt min re bi seraha yani teşcîhek mezin bû yani dehmekî mezin. Me jî tu kirî mîvana xwe ev jî teşcîheke piştgiriyeke ji bo te û her demê serkeftî bî kêfxweş bî. Gelekî spas Rojîn Hisên şêwekar û endezyara Kurd. Sağ be, zor spas, zor spas ji bo we jî gelekî kêfxweş bûm.